Behsa zarokeke ji bajarê Qamişlo bikim bi navê Nûr. Temenê xwe tenê heft sal in. Di vî temenê biçûk de xwe avêtiye nava deryaya fliklor, çand û zimanê kurdî. Stran, çîrok, pend û mamikên kurdewarî ji ber dike û bi awayekî balkêş dike vîdeo di torên civakî de belav dike. Nûr dibêje, dotmama wê Zubeyda û dapîra wê gelekî pê re alîkar in, wê fêr dikin û vîdeoyan jê re dikişînin. Her wiha Nûr dibêje, ew ji pirtûkên nivîskar û helbestvanê Kurd Salihê Heydo gelekî hez dike. Bi rastî jî Salihê Heydo di warê çand û filiklora Kurdî de gelek xebat kiriye zana. Peyama Nûra Xwînşêrîn ji bo hemû zarokên di temenê wê de ku bi zimanê xwe yê Kurdî biaxivin. Ba çîrokiya minala bibînin. Çûko sefayî, miştey neko secayî, Vegeye hêlîna xwe, bayan bayan dibayî. Îro beyf û bayan e, roja xewa giyan e, Dengê çûkê çile ye, dengê çûkê guhda ye. Ez nû im, ez heft salî me, ya fayek kêm e, ez ji bajarê Qamişlo me. Ez çûçik bûm, heta anha jî pîkam ji min re çokên kurdî digotin û me dikam hê neçûm dibistanê, me dikam min miteelmantî pê kurdî. Ez gelek çîrokên kurdî û stranên kurdî û mamikên kurdî hez dikim. Keça apê min Zibeyde pirtûkê zaroka tîne, ez wê lev dirûnim, em dixwînin û roja dî hê berî wextê ku em bisewînin bi rojekê em hafiz dikin û tim sewînin. Aday hat, buhara me jî dest pê kir. Niha ez ê gotinek xweş li ser adayê ji we bêjim. Adaya dewlê daya serê sibeha saya, nava rojê kûçik xwe tavê ji siya dîwaya. Niha ez ê navê tilika ji we bi kurmancî bêjim. Tilî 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 pêncin pêncê sêncin pîr û gêncin Qaya qûçik tilya çûçik maya mûçik bizê û hûçik Daya îmê keç xanimê hev diyêzê mas alêsê gird û kujê spî kujê. Ev navê Tilîka bi Kurmancî pirtûka Mamoste Salihê Heydo de ye û ez gelekî çîrokê wî stranê wî hez dikim. Name em zarokan hemû karê ku bi zimanê xwe binivîsin, bixwînin, biştexinin, bego zimanê min gelekî şêrîn e û dewlemend e. Îro ez ê mamikekî ji we dibêjim ê ku bersiva wê zanîbe bes min binivîsê. Koxeke ya sitayî ye, tijî tê de mihê spî ye, saka sor li ber derî ye, heka we zanî çi ye?